Muhammed Orhan ku bi kena xwe bû sembola xwepêşandanên bajarê Wanê hat berdanê niha parêzerê wî pêşwazî dike. Ew niha li cem me ye Muhammed niha ji zîndana tîpa T ya Wanê hate berdanê û niha li ber derê zîndanê ne. Muhammed derbasî be. Xwedê şwe razî be sağ bin. Ev çawa çêbû? Çawa çêbû ev tu hatiye girtinê destpêkê wê behs bikî? Ez rêda diçûm telefona min de cem min bû destê min de bû. Ez rêda diçûma şkolê xwe. Ez girtim min got hûn çawa min digirin ez jî dikenîme. Min got min berdan ez neberdam ez anî me vira. Ew wisa bû yanî di roja jî em mane nezaretê da. Em zev me zorahî kêşa. Min dayak naxir lê hevalê min zev darb kirin zev. Tundî li hemberî wan. Erê. Zev lê xistin. Erê em zeva cîs kirin. Ji bo wê hekene başqa tiştek tune yani. Yani sedema girtina te yani bo şandina te zindanê çi sedem nîşandan yani dibêjin te çi kiriye? Sedemek tune bû gotneme hûn terorın gotneme. Seba wê em girtin me got em teror nînin em êvernînin em xelqin em milletin me got. Me got we îrada me destê me qetirandiye. Dest xistiye. Ji bona wê em hildane hindir. Başka jî hekene sebebekî wî tune bû yani kesinlikle tiştek tune bû. Başa tu piştî dazda rojdî hatiye berdanê. Belê. Çawa bû kurt bû? Demek Kurt a ji wera demek kurt bû lê ji me re demekê pir dirêj bû. Pir mezin bû. Yani demekê wisa ye mirov dibêje saet dibine hefte jî dibine meh. Ça wisa ye. Yani hekene zorahiyek tune bû saeta me zor borê ama tu sûçê me jî tune bû tu tiştê me jî tune bû. Em min dir bû em berdan.